ولاتیان باجارê Qamişlo wekû hemû welatiyên deverên Kurdî di astengiyeke pir mezin de dijîn. Ji ber bihabûna gogelekî bandora xwe li ser welatiyan heye bi sedema bihabûna dolar berember lêreya Sûrî û her wiha ji ber ku deverên Kurdî dor pêçkirîne û her wiha ji aliyekî din ji ber kêmbûna derfetên kar li deverê. Rastî bilindbûna dolar milletê me baş zehmetiyê dikişîne her tişt îro bi dolar bi hatî girêdan. Ji ber vêna jî dolar yani dema tacir tijêr dibêjî çima ev mewadê han tên bilindkirin û biha dibin dibêje enû yani mantiqê me bi rastî jî dorpêçkirî yani îro nere seyare derbas nabin hinderî bajarê Qamişlo yan Hesiçayê derbas nabin tevsekî malê de vêriya yani gava dema dibêje behecan kîlo giya 400 wereqî ew ya bandora xwe dilîze li ser bi rastî vê milletî tadakê zor dikî yani Daeş derî bê distîne nîzam distîne hikûmeta zatî îro ew jî distîn yani bi rastî ev ya milletê me îro ezmakê de ezmakî zor a iqtîsadî yani. îro Rojavayê Kurdistanê de millet qonaqî gelekî zehmet derbas dibe dijwar dibêje divê dolar bihabûyî dolar erzan dibêje divê bihabûyî bi rastî ticarê got mewadê xîzayî tîne got xidra tîne dibe em sê ciyam مصروفê lê datî heyam digihînin vê derê bi rastî millet şerpezer bûye millet reva wana heq yani em giş serê feqîrar derdikeve. بالنسبة لجمال Qamişlo gelek tişt bihabûne nema ka tişkî bikire û alem şogul tune şogul kêm roja amil hezar qetiyada kesikî nake kîwa bacana sêsiz wereqeyî kîwa mesela tibêj nan nema sêsiz wereqî çere malekê dike xwedî ezmakî pîs gelekî ne baş Qamişlo zêde dibe. Bazirganên deverê jî didine xuyakirin got bihabûna dolar û her wiha bihabûna budceyê got didin li ser riyan ew dibe sedema ku gelek tişt li deverê biha dibin. Mewad gelkî biha dibin û rov bihatir dibin. Em çi difroşin em çi bihatir dikirin û millet nema karî tişta bikire. Millet yani bêre nema kîlwa şekir 250 kîlwa becana 400 wereqî kîlwa îro petata 175 wereqî çi bikirin çi nakirin. Yani millet hem ji feqîrî kare nema karî xwe biişîne baz dê û hem ji dexta خلکê jî wa baz dê. Ya hikûmet texdêl wat dike û eva tejnîdê alem çê baz dê û millet feqîrtî hemû tiştî baz nema zanin çi bikin yani. Yani ê di zarokî wî hebin ê çilo biişîne ê çilo bişîne medresê 500 wereqa mesrufa zarokê guherê medresê werî gatoke besît 75 wereqaya ê çilo xwe biişê nizanin. Em çi dikirin em difroşin em çi bihatir dikirin û millet yani şiqeta millet nema metê شويه كابي ما بهاد ام بهاد كين كاشلو بهاد كيف قد امجي حراج دبن ناف ملد امجي حراج بن قال لك تشبه ابونا مع عيشه زحمه شيبوا بهابونا دولار دي تعدل ملتي مدكن جا بهابونا غرادا وانا حجتا وانا ولا دولار بهابوني دولار كبي بلنجي دي غرادا وانا ارزان نابن اف ظروف يعني راسي قلت درباس من قال كي زحمته وتجار جي فيش يعني حميكي استغلال دكن سەدەم çi bin her dimîne di dawiyê de welatî êko qurbaniyan dide. Zebrî Fexrî, Qamişlo.